Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve etba'ihi ecmaîn. Înşallah îro em ê Sûretê Nasr vegerêne Kurmancî. Sûretê Nasr li Medînê nazil bûye. Sê ayet in. Di vê sûretê de mizgîniya fetha Mekkê heye. Ji ber ku me di van sûretê din de besmela gotin bi gotin vegerandibû, em di vî sûretî de bi gotin bi gotin navegerîn. Bismillahirrahmanirrahîm Bi navê Xwedayê Rehmanê Rehîm ew ê dilovanê dilivîn. Îza caa nasrullahi wel feth Wexta alîkariya Xweda û fetih hat. Îza wexta. Caa hat, Nasr alîkarî yanî zafer, Allahî Xweda. Nasrullahî alîkariya yanî zefera Xweda hat. Wel fethu û feth. Li vê derê feth atfa ser Nasrullahî ye yanî wexta alîkariya zefera Xweda û fetih hat. Ve ra'eyten-nase yedxulûne fî dînillâhi efwâca. Û te dît ku însan ref ref dikevine dînê Xweda. Ve ra'eyte û te dît, ennase însan, yedxulûne dikevine, fî dînî dînê Allah Xweda. Efwaca, ref ref, qefile qefile, fewc fewc. Fesebbih bihamdi rabbike westagfirh innehu kane tewwaba. Îca bi hemd Rabbê xwe tesbîh bike û bexşandinê jê bixwaze. Bêguman ew toba pir qebûl dike. Fesebbih, tesbîh bike, Xwedayê xwe bêrî bike, bê Subhanallah. Bihamdî, bi hemdê, jê re şikir bike, bi şikir wî tesbîh bike. Rabbike, Rabbê xwe, westagfir û jê bexşandinê bixwaze. Innehu, bêguman ew, kane, dike, tewwabe, toba. Kane tewwabe, ew toba pir qebûl dike. Tewwab li vê derê bi mana mubalaxe ye, pir, zêde, di wê manê de. Pir zêde toba qebûl dike. Sedeqallahul azîm, îro jî em gihane dawiya bernama xwe, emanetî Xweda be.